Malbateke ji derbederên Efrîna Rojavayê Kurdistanê dema berê xwe ji Helebê didane herêma xwe, rastî guleya sêxuriya rejîma Sûriyê hatin. Di encamê de şeş şehîd bûn û hejmarek birîndar bûn. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku roja Înê dema malbateke Kurd berê xwe ji gundê Tilcibîn yê derdora Helebê didane Efrînê, rastî guleya rejîmê hatin. Di encamê de şeş şehîd bûn û hejmarek din jî birîndar bûn. Li gor heman rêxistinê ku ji kesên birîndar yên hatine naskirin, yek ji malbata Menan Hemade ji gundê Qitmê yê navçeya Şera, her wiha welatiyekî bi navê Şêxo ji gundê Baflûnê li gel hevjîn û zarokên xwe birîndar bûne. Rêxistinê got ku ev ne cara yekê ye ku Kurd ji aliyê rejîmê ve têne armanckirin û rêgirî li çûna wan ji bo Helebê tê kirin. Her wiha PYD jî dibe sedema rêgiriyê ji derketina derbiderên Efrînê ji nava kampan ji bo Helebê û Efrînê da ku li cem xwe bihêlin û bibe bihaneya wergirtina alîkariyên madî û mirovî.